Belê bi rastî eve şimêje were heke em bên sala 2003 heta nike gelek cara rêkeftinê dibûyn snaçme berî hingê ku ji salê 61 heta nike dehan rêkeftin navbera Kurda û Bexda de çêbûyne. Kurda bi niyazpakiyekê ew rêkeftin îmza kirîne lê layenên dî pêgîr nebûyne bi wan rêkeftina. Ji 2003 heta evro jî çendîn cara Herêma Kurdistanê digel Bexda rêkkeftiye lê dîsa ew rêkeftin nehatîne cêbecêkirin. Li welatekî ku pêgîriyê bi destûrî nekin, rêkeftinên siyasî hêşta hîviya mirovî pê lawaztir dibit. Bêguman wextê Herêma Kurdistanê û Bexda rêk bikevin, ew di berjewendiya hemî Iraqê de ye, di berjewendiya Kurdistanê de ye. Tiştê ku hemî gava Herêma Kurdistanê jî behs kiriye ku ne ji ber ku em Kurd în, lê wisa bûye herke mirovekî bêlayen jî bihêt berê xwe bidetê ku heqiyê didete layenê Kurdî, layenê Kurdî dibêjit bi tiştek ji derveyî destûrî nevêt. Her rêkeftineka em bikeyn, em pêgîriyê bi destûrî bikeyn, hîn jî û em jî. Her car jî layenê Bexda ye dibite asteng di rêka va rêkeftina de. Li Bexda em bêjîn merkezekê biryarê nemaye. Tu nizanî dê digel kê rêkeftinê key. Tu digel serokwezîrê rêkeftinê dikey perleman li dij derdikevit. Tu digel wa herduka rêkdikevî mîlîşyat û Heşd-i Şe'bî dij derdikevit. Ji bo wê jî ev aloziya çê dibit rêka rêkeftinên me û Bexda de ne Kurd sebeb in. Belku Bexda ye. Ya Bexda jî ji ber ku cihê biryarê nîne. Ev e yanî ke kêşeyeka mezin. Em rê dikevîn roja paştir careka dî ew rêkeftin tête binpêkirin, pêşêlkirin. Ji bo wê jî baweriyek lawaz bûye di nav xelkê me de ku dê rêkevin û heger rêketin jî ew rêkeftin bête cêbecêkirin. Hêvîdarî vê carê baştir bitin, vê carê rêkeftinek çê bitin ku bi taybet piştî qîtê xelkê me, nanê xelkê me hatiye girêdan, hatiye helawîstin. Em hemî ji dil hez dikin ku ev rêkeftine çêbit û Bexda jî pêgîriyê pê rêkeftinê bike.